تشتێ ku min fehm kiriye wextê ku zimanê Kurdî hebû ev zimanê dinê tin nebûn. Wextê dewleta Kurdî hebû dewletê kesî tin nebû. Wextê milletê Kurd dünya medeniyetê hanîn medeniyet ji Kurda derket. İnsana kirin medeniyetê wan kirine însan vêga me dibe zimanê we zimanekî nayê fehmkirin nayê zanîn. Tiştekî wisa tin e zimanê me di Qur'anê da jî heye. Ez karim bêjim çil ayet bi kelimê Kurdî derbas dibe. O Qur'an jî dibêje wema erselna min rasulin illa bi lisanî qewmî. Dibe ey Muhammed çiqa peygamberê min kîja qewmî rakiribe min zimanê qewmî wî kitaba wî jê raşandiye. Ev zimanê me Cumhurbaşkanı be, Başbakan be, devlet be, kî dibe birabe be, êko vî zimanî inkar ke kafir e ne Müslüman e. Ev zaman gava mektebê yasak bikin, Qur'anê yasak dikin, te alaka wan bi dînê İslamê tune. Bütûnê lîderê İslam ülkeleri hemû jî çizgiya peygamber derketine, te alaka wan bi İslamê tune, ev zimanê me Qur'an e, ev kesê zimanê me inkar bike kafir e. Peki, Ev zimanê me çima xwendin. ez dixwazim vê jî bipirsim ez benî. Çima zimanê Kurdî li Tirkiye nabe zimanê perwerdehiyê û zimanê fermî o zarokê Kurda ji vê meselê bêparin. Ev zaman hemû esed pirî wî jî yekbûnê ye. Cigerxwin gotiye heta hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Ez televizyonê sêr kirime vêsvê li tokê hindik mabû min olayî derxistana. Wextê ku Hüdapar here bi destê Baxşelî bigire xwîna Kurda dirêje bi destê Tayyîbo bigire û bê ez dava Qur'anê İslamê dikim te eleqa vî milletê Kurd êko li qarşî vî milletê mazlûm e te eleqa wan bi İslamê tune. Birawere me Qur'anê deynin. Tev jî derawa dikin. Ji bo mefîetê, ji bo koltuqê, ji bo çixarê xwe ne. Ev zimanê me Qur'an e pîroz e. Ew kesê vî zimanî bêje ne zimanê fermiye kafir e. Ez açık ve net dibêjim tamamê dünyayê biraz zanibe. Ev zaman ayet e Qur'an e. Madem em Müslümanın, madem em Müslüman ev zaman ayet e. Wextê ku ne Müslüman be jî zimanê Hristiyan jî zimanê ayetê ye. Yahudiya jî, Hristiyana jî, bütûnê insana. Heftê du zaman be hemû jî ayetin.